Xaçoyê Qero û Soyan, Hezar fikrêd nemir, gişk ji emir. Fikir û gotinê tevî hev. Hûn çiqas dirêj pişt xwe binihêrin, hûn ê aqas dûr pêşî xwe bibînin. Ewa ne siyaset e, ne jî tomarîkirina fehmê me ye. Hûn ê herin cem kîjan doxdirê çava jî, ewnayê gişk vê we re bêjin. Merivê xwe yê aqilê giran timê yalê wan merivan e. Kîjan ku hicûmî ser wî dikin, çimkî ew mana hicûmkirinê daha zaf nav xwe de dibîne, lê ne ku nav wan de. Merivê dizane bi aqilê xwe dijîn, lê ne bi kîsikê xwe. Ew merivê ku tek tenê bona xwe dişirmîj dibe û tenê kara xwe dixwaze, fêlbaziyê dike. Ew ti cara bextewariyê nastîne. Dixwazî bextewariyê wekî isa bijî bona merivê mayîn jî. Wextê tu bi xwe bextewarî weksan e yê mayîn jî dikarî bextewar kî. Yê bextewar dorberê xwe gişk bextewar dibîne. Bextewarê ew şixulê yaziyê, fehm û xeyset e. Heger dixwazî bextewar bî, hindike xweyikê wê bikî. Lazim e ku tu wê dest bînî û qulixê wê bikî. Wextê siya meriya pêşê diçe, Ew nayê hesabê wekî me daye pey siya xwe. Ew meriv aza ye, kîjan gumana xwe nade ser tu tiştî û ji tu tiştî natirse. Ew şixulê ku tu bi heyr û hewas dikî, hema ew jî azayî ye. Azayî ew ne nivîsara ser dîwara ye, kîjan her qulçî de nivîsar e. Azayî ew qewata zêndiya ye, kîjanê ku tu nav xwe de û dorberê xwe texmîn dikî. Kîjan ku tenêbûnê hez nake, weksan e ew azayê jî hez nake. Eyan e ku meriv tenêbûnê de aza ye. Meriv wî çaxê borcê xwe nas dike, wextê ew aza û serbest e. Kî derê serwêr tune, li wir giş dibine serwêr. Li kî derê Xweda ye, wir giş xwelam in. Wekhevî tenê qebrê dane. Tenê ew meriv weke wê mîna xwe ye, yê ku wê yekê îzba dike. Tenê ew meriv hêjayî azayî û serbestî ye, kîjan ku dikare wê dest bîne. Azayî cabdarîke gelekî mezin e. Lema jî giçk ji wê ditirsin. Eyan e û kifş e, kîjan ku giçka bilindtir dike gazî, diqûje, azayê dixwaze, aqa jî wê qebûl nake. Ti tişt aqas aza û serbest nîne çiqas fikrê meriv a. Xebera azayî tenê li wir xweş û zelal tê bihîstinê. Kî derê pêşiya gotina wê xeberê dikarî dişirmîj bin. Dikarin dişirmîj bin. Azayî Nava wê de nîne ku dixwazî timê gotina xwe pêş de bibî. Li nava wê de ne wekî tesmîlê xwestina xelqê nebî. Ew fem ku re û qefesa me de heye, ew mînanî zêrê netemizkirî ye. Ser wê gerekî xebat bê kirinê ku ew temiz bin, ya na ew tu cara nabiriqe. Femê me ji heywaneta me dide başqekirinê, lê xwendin wê firqeyê orta me û wan de hê ji hev dûr dixe. Xwendin isa jî komekê dide me wekî em bi femê xwe ve ji xirabiyê dûr bin. Ne lazim e ku îzbat kî wekî xwendin bona meriva rem û keremeka mezin e. Bê xwendin meriv nezan, kesîb û telebext in. Xwendinî be kes naçe pêş, peyda dibin pir derd û êş. Xwendin ew borcê me her yekê ye. Silsileta niha ku dijî borcdar e, wî heqî tesmîlî peyhatiyê xwe ke. Ew femê ku tebîetê daye me, her cure xwendinê re tê guhartinê. Lê tu xwendin femê ku tebîetê daye me, tu cara nayê guhartinê. Pêşîkêşiya miletiyê li wir zaf çetin e. Kêderê milet tê ronayîkirinê û terbetkirina bêaqil û nezanava. Xwendin merivê dixwayê fehmê mezin hê aqil û bedew dike. Lê yê dibêfehm hê xirab dike. Merivê dixwendî ji nexwendiya têne başqekirinê. Çimkî yê dixwendî xwe timê hesab dikin ku ewana hela hê xwendina xwe xilas nekirine. Em gerekê ji xwendiya bawer bin, çimkî em nikarin bifikirin. Cêba xerîbiyê timê tijî ye, çavê xerîbiyê kor e, lê rûyê wê her dem reş e. Çavê xerîbiyê kor be, çi zamet e meriv dûr be. Me vê dinê de texmîn kiriye bona ev hatinê gerekê xwe kifş kî ku tu bi xwe kêm tiştî fehm dikî lê bi wê re jî gerekî gelekî aqil bî. Wextê merivek sira xwe ye hevhatinê we re dibêje weksan e ewî ew hevhatina bona xwe zaf zû de daye xebatê. Hevhatin bi wê nayê hesabkirinê ku te emr da gihîştî çi bilindayê, lê bi wê hesab dibe wekî te çi çetnayî alt kirine ku gihîştî wan bilindaya. Hevhatina lape mezin û ferz ew e, çika tê çi cureyî berbirî meriva bî. Hevhatin bi xwe te nagere, gerekî tu wê bigerî û bivînî. Di remiyê hindakî zafî hinda dikî, hirmetê hindakî, zaf tiştî hinda dikî, mîraniyê hindakî, gişkî hinda dikî. Dibêjin diha rind e, yê di kêmaqil xwe ker kin. Lê wekî wana ew bizanbiya, ew ê ne jî kêmaqil bûna. Ew meriv nezan û kêmaqil e. Kê ku qirara tebiyetê re ne razî ye. Çimkî emir bi wan qirara pêş de diçe. Nexweş qenc dibe. Yê serxweş ser hişê xwe de tên. Lê bêaqil isa jî dimîne nayê guhastinê. Firqiya li nav aqil û kêmaqila de tenê tiştek e. Yê aqil timê dişirmîj dibin car carna dibêjin. Lê yê kêmaqil timê dibêjin û ti car dişirmîj nabin. Bêaqiliyê jî û fehm jî meriv timê ji hev hildide. Mînanê nexweşî ye. Bona wê yekê jî gerekê bifikirî, paşê xwe re hevala bibêjî. Bona wê yekê jî gerekê bifikirî, paşê xwe re hevala bijbêrî. Bêaqilî nîne ku timê meriv bi kînê ve perwerde dibe. Carna jî kîn meriva dike bêaqil. Kêmaqil hazir in bona bextewariyê û azayê tiştên mezin bidine der. Lê wana bi wê têne cezakirinê û cirmkirinê ku nikarin xweyîkê wê bextewariyê bikin. Lê bona azayê jî fehmê wan qet nagihîje. Jîna bêaqil ji mirinê xirabtir e. Her merivek dikare rojê pênc deqa bibe wek kêmaqila. Lê aqilbendî wê de ne ku em wan deqa zêde dirêj nakin û çapê dernayên. Xaçoyê qero û soyan, hezar fikrê nemir, gişk ji emir.